Li Herêma Kurdistanê çawa pêşwazî li van peyaman yan peyamê ser ji nû firotina naftê tê kirin piştî morkirina helbet rêketina bi rêketinekê li Bexdayê bi amadebûna serokwezîrên Iraqê û serokwezîrên Herêma Kurdistana Iraqê jî. Doktor Hejar Beşîr Se'dûn mamosta li Kolîca Zanistên Siyasî li Zankoya Duhokê niha rastewxwe ji Duhokê bi me re ye. Doktor gelkî spas ji bo demê we yanî li herêmê çawa pêşwazî li vî dengûbasê îro hat kirin? Tebîî yanî bi siruşta karê siyasî we dibêjin Politics is war without bloodshed, you know, siyaset şer e bes bê xwînrêjtin. Her çawa bê partên desthilat dê bêjin serkeftin e ve partên opozîsyon jî dê bêjin şikestineka mezin e. Bes li sala 2003 were yan em bi muhededî em bêjîn li sala 2007 heştê teqrîben ev kêşe di navbera Herêm û Kurdistanê kete rojevê peyda bû li wan sala Herêm 2009ê yasa neft û gaza xwe derêxist sala 2000 û kontrakt îmza kirin digel zor kompaniyên cîhanê dest pê bike ji DNO bo Genel Energy bo xelkekî dî. Li sala 2014 Herêma Kurdistanê dest bi hinartina neft û gazê kir we li piştî hingê teban. Belê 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 ez em dibêjin yanî niha peyamê îro çawa hat pêşwazîkirin doktor? Eger tu min bêjî bi kurtî çi got dixwazim pirsa ji te bikim tu dibêjî hinek layanê desthilat dibêjin ê ve serkeftin e layanên opozisyonê dibêjin şikestin e tu çi dibêjî? Ez ez dibêjim serkeftineka zor baş e bo Herêma Kurdistanê bi taybet bo kabîna kabîna nehê ya kabîna Serokwezîran Kak Mesrûr Barzanî ku şiyaye bi rêkeftinekê digel hikûmeta Iraqê bike. Çikî berî nûke me gelek cara me gelek cara danûstandin gel ehzabê şîî kiriye, desthilatdarê şîî kiriye, kutlet Perlemanî Şîî kiriye ku ew rêkeftine piraniya wan şikestin hînaye li wextê Başa Başa Diktor Diktor Cihan madem te ev babeta birûna helçend ne babetê min ê sereke bû lê ez dixwazim bibêjim yanî me weke tu bêjî ku eva serkeftineka eva wê manayê dide te axiftina te ku siyaseta 10 salê borî ya Herêma Kurdistanî û firotina neftê hemû xelet bû. Çunka niha ava rast e, bi mana wê ya berê xelat bû çunku dijî dijî tiştê nehatî kirin bû. Ez tênagem serketin di kê der de ye. Yanî di destûrê Iraqê tercûme cuda cuda bo bo hatiye kirin. Ema wekî siyasetekî stratejî siyasetekî stratejî Herêma Kurdistanê xwaz xwazyarê hindê bûye ku mafê destûriyê xwe ku li destûrê Iraqê de hatiye çespandin li van mafa bi kar bînît. Herêma Kurdistanê tecrûba sedsale yê bizava rizgarîxwaziya Kurdî li Iraqê geştiye wê bariyê ku lazim e kontrol ser nefta xwe hebîtin bişêt ma ma. Bes noke kontrol nabe Doktor Hejar. Yanî hemû ev tişte çê bûy, ev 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 kêşeya dirust bûy, bi taybetî jî piştî biryara wê dadgeha ku li Parîsê biryar dayî ya nav bijîwaniyê ku biryara wan diyar û aşkere bû û Tirkiya pêgirtinê pê dike, Iraq pê dikin û herêm jî pêgirtinê pê dike. Yanî mebest ew e ne bi heza Kurdan bû. We eger ew be mana tu ew e ku niha ji niha û paş herêmê desthilat nabe li ser firotina nefta xwe. Ez ez bileksî vî çendê difikirim, ez dibêjim Herêma Kurdistanê, desthilata Herêma Kurdistanê, desthilata Iraqê ya taze, hikûmeta Tirkiye heta Yeketiya Ewropa ve li Wilayetên Yekgirtî di Amerîka hemî li ser xet bûne ser vê meselê, hemî agadarê vê meselê bûye û ewana rêk xweş kiriye ku ev biryare li Dadgeha Parîs derbikevîtin. Ji bilî layenê layenê nêvxwe ya Iraqê, layenekî îqlîmî, layenekî duwelî heye. Layenê duwelî heqîqeta ez bawer dikim layenê serekî bûye. Layenê nêvdewletî ku alî pert û pal dane bo geştin bi rêkeftinê çunke ji ber girêdanê mesela Amerîka, Rûsya, Yeketiya Ewropa. Belê bes ne ne bi heza ne bi heza Herêma Kurdistanê bû ne bi heza desthilatdarên Herêma Kurdistanê bû. Doktor ez dixwazim vê babetî heta redekê biguherim. Ev dê bibe sedemê hindî ku kêşeyên Herêma Kurdistanê li gel Bexdayê çareser bibin û bi taybet jî meselên rêkeftinên twanên aborî û ew kêşên daleqandiyê di nêvbera her du layana de. Ez ez bawer dikim ku pêkhatin ser vê meselê pêngaveka gelek gelek mezin e. ku di rêkxweşker bîtin û layenê bo dewleta Iraqê piştgirekî am li gel Herêma Kurdistanê ku pêkhatinê bikene ser mesela dabeşkirina dahatî her wisa giringtirîn yasa ku nûke bo yasanasê Kurd bo teknokratên Kurd bo Herêma Kurdistanê bi hemî partiyên xwe ve yasa neft û neft û gazê ye. Û mesela kontrolê baweriya min kontrol Herêma Kurdistanê maye. Herêma Kurdistanê nûnera xwe nûnerê xwe li Somo danaye pêkhatin ser hatiye kirin. Herêma Kurdistanê di heta benderê cîhan nefta xwe bênêre li benderê cîhan nûnerê Somo. Baş e. Pirsyar in. Ev pirsyar in bersivên wan em nizanin heta niha lê min dixwest ez bi kurtî pirsyarên din ji te bikim. Dê bibe mesela çareserkirina pirsên aborî û taybet jî tu mamostayî, mamostayê zankoyî û tu li ser mûçeyî bo nimûne baştir bibe li şûna ku ev çend salên borî me dît kêşeya mûçeyan hebû eger nefta neft bikevite destê federal dê mesela mûçe bête çareserkirin? Zanî me mesela mesela neftê ve hinardekirina wî Ku heta Somo herêm heta benderê jiyan herêm virêket û wêrê nûnerê Somo amade bît û bifiroşît ev em babetek e. Mesela dî li mesela bûceyê pêkhatinet pêkhatinek hatiye kirin we danûstandin berdewam e. Hêşa hêşta yasa dabeşkirina dahatê Iraqê yanî rivînî şêrê Doktor Cihan Doktor Cihan daxwaza lêborînê dikim wextê min gelek kêm heye. Her du babet gelek pêkvegirî dayî bûn û hikûmetê jî bi eşkereyî li Bexdayê digotin neftê radest nekin, dahatê neftê radest nekin, mesela din ji mûçeyê ê te birîn. Gelek spas ji bo demê te. Min dixwest em pitir li ser vê babetî paxivin lê mixabin hind dem delîvê dide me. Doktor Hejar Beşîr Sadûn mamosta li Kolîja Zanistên Siyasî li Zankoya Duhokê gelek spas. Spas serçav.